Ez li Milazgirê li gundê Şêbo dengbêj mamoste Umer Şêx Umer ez mêvanê wî me. Ez hatime bi devê mamoste Umer Canlî gereka kilamekî bibêje. Ez selam û rêzê xwe jê re dibêjim. Ez jî Spasê dikim jê re îca tu xwe texbîn dike bêje ez filan kes im temam. Mamostê Mihemed tu ji Edenê heta vira ser çavê min ser serê min hatî. Tu bi xêr silametî hatî hurmeta min ji te re heye. Ez jî xelkê Mûşê Mirad Girê Şêbû Sekinim navê min Emer e Şê Emer. Ê wele zemanê me êdî derbas bûye birayê delal. Emrê me çû 70 û 80 salî. Em bijin teze em kene piyasê kilama bêjin dawet filan a. Yalniz hediye ola ra ji bona ku dîroka kurdî xeyb nebe tişta ku em zanin em ê yek du ca neqil kin hediye ola ra ji Mihemedê bira ra ew jî ji kê re sipariş dike êdî ew Kêva xwe ye. Wele jiyana te ye eva. Jiyana te ye Xwedê hez ke înşallah. Ser çavên min ser serê min. Heta tu sax bî jiyan e. Gava tu çûyî jî dîsa jiyana te dimîne. Mihadê bira di zemanekî de Mîrê Xerza hebûye ewladê wî kurî tunebûye. Saeta te xweş be. Êdem ew me mîr wî çaxê qiralîx bûye yanî mînanî padşahê niha tabî. Dina xwe dî gencekî parlaxî bedew emrê wî 12 13 salî ka çi hebûye. Dertê ba mîr ew jî ji xwe re li rêzberiyê kahela qezencê digere. Watê tu dîwana mîr mîr zan pir jê hez dike dibê kurê min tu çi digerî wele dibê axayê delal. Ez mevekî feqîr im kesekî min tune ez ji xwe re digerim îşekî karekî heke nesîbekî. Ê kurê min dibê hema tu ji min re bibe ewlad ez ji te re bime bav. Ez mîrê xerzan me tu nav mala min de dikarî darekî wey mala te re dibê. Ev qenciya ku tu ji min re bikî jî ez nikarim. Axayê delal dibe ew jê re dibe kur, mîrê xerza jê re dibe bav, deja keçkekî wî hebûye, navê keçkê Gulî Xanim e. Êde wextê ku ewladê wî kurê tune bûye, ji qîza jî yek tenê hebûye pir jê hez kiriye. Mîrê xerza ewî merivî digire dide ber destê qîza xwe, qîza wî jî diyaşî wî dabûye. Qîza min dibê Xwedayê Teala ewlad 14 15 sal emrî wî da min. Temam babo bi hev re yaşantiya wan çêdibe. Kurê min dibê navê te çi ye? Dibê navê min Heso. Dibê heyfa te navê te bira Hesen be. Dibê Hesen Heso firqa wan tune way delal. Dina Xwedê mevekî pir şîrîn e, pir delal e. Heso bi tevê Gulî Xanimê ji xwe re êdî di nav mala wan de mal bûye ya wan. Serwîrî be û çûyîn be û hatin be, girtin be, berdan be bi destê herda. Êdehanî şeytan jî xalib e, şeytan kete qelbê Gulî Xanimê got heyran xortê nazikî delal di mala bavê min de hema ew e ku bi min re evlenmîş be, ka hela teklîfata evlenma xwe bidimê ji ka qebûl dike nake eceba? Gulî Xanimê rokî gotê go Heso go ha. Kuro got ew qas tu xortekî delalî bedewî erê çiqa jî bavê min gotibe tu ewladê min î tu nabî ewladê wî. Tu nayê ku tu min bixwazî. Got xanima delal niha min soz daye bavê te ez me kurê wî bavê te bîye bavê min ez tu bûne xwişk birayê hev. Ka ez bî yaşê han de evî bêbextî karim bikim. Kir nekir tiştekî bi serê hev nexistin, ew roj derbas bû, roja din, roja din, roja din. Netîce keçkê dina xwe daye Heso pê re nabe heval. Ma çi ma desta da got wele ez ê telîfa revê bidimê, eker bû bû nebû ez ê bêbextiyekî babîm. Rok êdî qîzik tam ji hedê xwe aşilmiş bû. Ê Heso jî tabî kî ka hela razana wan xeyrciyekî bûye, çakî bûye. Saetek sibe dimîne keçik gazî dikê dibê rabe min birevîne. Tu min nerevînî îşê min jî ya şe yê te jî. Ê Heso jî wextê ku saetek du saet dima tavîkî çû dîwana mîr him qawecîtî dikir, him ewlatî dikir, him serwîrî dikir. Êdî zemanê wî jî yaxin bû ka hela îca Heso nehate rê gulê xanimê çi jê re bêje ez ji te re bêjim. Saeta te xweş be ey ji xwe li vî kilamê digerim bi rastî. Belî xanê li mala Hesoy Law tu rabe sibehî dike saetek sevê rademîne Tu rabe destê me kewê gozelê bigire ji xwe re birevîne Bavêje mala xelîfê Bexdayê behra ulmê ye dîreka dîne Sibê pêş û zêrî Mamûdî ji bavê min re dişîne bi helalî min ji te re distîne melûl ax melûl melûl tu bêwextî. Saeta te xweş be. Dekar em bêjin ca Hesoyê jî re çi bêje. Belê belê. Li golê. Porkurê nabe wele nabe Şêmîka bavê te bilind e niviz nabe Barê bavê te barekî giran e bikeve erdî blokê dema ji erdê re nabe Hesnê mala mesnekî xas e 75 sal e binê xwariyê de sekine xirab nabe Îsa çend sal e di nava mala we de min çûçûk mezina re gotiye xûşk bira Orta xûşk bira çêna diştê fahişe xirab çêna be melû Hey ho, hey ho, hey ho. Belî xanê Heso dîwana bavê me dirêje Sibê sira sibê tê li caxê pencera dixe perda ji ber diavêje Tu rabe kilçîvê me bişkîne kilê me birêje Van gelî gotin xeberê hanê ji min re nebêje Tu rabe destê min keçikê bigire birevîne bavê ma xelîfê Bexdayê behra ulmê ye dîreka dîne Sibê çend zilama hildinde dikeve ortê Wele min bi helalî ji te re destîne melûl ax melûl melûl. Ca ca. Heso têna xwe dayê tu eman ji destê keçikê nabîne. Got hermek de tu rabe tevdîra xwe revê bibîne. Ez jî destmêja sibê nîzik e, ez ê destmêjekî bigirim. Îca ez ê te bigirim tewekel bi Xwedê em ê terk û tapî bin hev. Belê. Efendî bira ew rabe ji xwe re tevdîra xwe revê ber û eynikê donzdeh terza xwe bixemlîne. Heso jî misînekî av hilda derkete derê malê serî û tu bi qurbana lingavî ê ji xwe nîzike wê here mêja sibêye here dîwana mîr. Wextê ku çû misîn derva danî revî mala mîr, mîr dêna xwe dayê cimeta wî temam berev bîye hêviya Heso ye. Heso hate malê got Hesoyê min tu çima îro dereng hatî got axayê min qisûrê nenêre. Ez îşev wisa nexweş bûm, halê min tune bû. Divê mîr gote xulamekî got kuro rabe. Here mala Gulî Xanimê selamê min jê re bişîne, bira fîncana qawa temam bişîne, Heso nexweş e. Em ê qawayekî cemaetê de bigerin. Xulam here de kay xulamê qasî eslê xwe xeber de herhal. Helo rebeno Xezal go hesola texere Go miro Ayşe cevardane xweşim ta kêm girtî halê min tunîne. Medî mîrê xerza sêde gal xwela mêker heram kire qêrîne gola wela eler dike evlerîne Xwedî wala gulî xanmê ra e bigihîne fîncana bi tevê taxima qawê bîne Heke gulî xanmê ji te pirsî go mêvanê mala bavê min şermê vê şeveqê kê wekîne Tu bêje mêvanê mala bavê te şermê kes tu nîne hesokê na Malî nexweş e jê warda tayekê girtiye halê ewî tunîne. Lez dike dilezîne xwedî wana gulî xanmê ra digihîne. Li derî dedixe gulî xan li serê xwe li ber derî ra dertîne xulamê kes heram li derê dîwana xwe dibîne gola û te xêr e ya xêrîne. Him got Gulî Xan mêva ê te selama ji te ra dişîne gotiye bira fîncana bi tevê taxima qawê ji me ra bişîne. Him got Xwedê xêr ke mêvanê mala bavê me şermê vê şefeqê kê wekîne. Him got Pomar kurê mêvanê mala bavê te şermê kes tunîne heso kîna mal ji cêvar da nexweş e takê girtiye halê wî tunîne. Medî Gulî Xanim lê zeberî gola û Gulê miştê te dê û malê te ve tu diçî guhê cimeta mîrê xerza bi meselê bi gotinê bi hesîne tu bêje Gulî Xanimê gotî Heso derewa dike nexweş tîne Wele sa şeşê şevê de min malê va doşeka xwedî nevelû Ax yar melûl xanimê tu bêbextî. Bira xulamê Kevhera taxima bi tevê fîncana jê destî de. Wexta ku direviye bi deriyê xwe wê li deriyê malê dikir Qulî Xanimê bi sêdegalê dikire qêrîne bê ji zêrîna destê wî de dişidîne li derê dîwana bavê xwe vedigerîne got law li bextê te Xwedê ketim ev gilî gotinê min ji te re gotin temam yalan û qur û bêbextî de. Tu guhê cimeta dor emînê xerza bi meselê bi gotinê nehesîne. Xulamê kezheram got xanimê min hewcî 50 zêrê tenîne. Xwedê firsetekê wiha tu wexta ji me re naşîne. Wele îsa çend sal e ji bona Heso qîmeta me li ba bavê te pênc pere nîne melûl ax melûl yar melûl xanimê tu bêbextî. Erê erê erê. Li gava xulamê ket heram taxima qewê tîne li ber Heso datîne. Heso radime taxa wekî şîr û şeker dikelîne. Dide ser têl pêçîkê marmûdê di nava cemaetê de digerîne. Bîrê xeza bala xwe dayê tu kesekê serê xwe bi nake fîncana Heso nanihêre. Fîncanê ji destê Heso nastîne. Bîrê xizna fîncanê cî da datîne gola û Heso ê me da bêjin ka çi qebhetek dîne. Wezîrê milê rastê rabû bi sêdegal mîrê xizna kirê qêrîne. Go Heso derewa dike nexweşîne saet şeşê şevê re Gulî xanimê li bacî û nivîna tavê xwedîne Mîrê Xerza bi sêdega li wezîr û cemaetê kire qêrîne Gola û xwedê îşê wiha karê Heso kêm nîne Baş binî yalan û quro bêbextîne. Heke ma yeka hanê ku Heso Gulî Xanimê kiribin hewqa eybê xelqê hene law bira eyba eyba hanê ji terefê hezar re ji me re bimîne wî. Can can. Lo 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 Cemaeta Mîrê Xerza Temûr ra û li ser da êpiya sêde gal Mîrê Xerza kire qêrîne. Go axa û xwedê xîreta me qebûl nakem yeka hanê ji heso ra bimîne. Wexta jê ra bimîne xêra wezîrtiya me bi ser ra tunîne. Mîrê Xerza mecbûr dimîne destê xwe bê dest û serî bû çaxê. Du kêra li nava milê Heso daye. Xwîna Heso di nava cemaetê de derejîne. Xulamê kes heram rabû lez dike dilezîne xwe Gulî Xanimê re digihîne. Got por kurê bavê te sê gund sê kêrê sûserî bû şaxê li nava milê Heso daye. Xwîna Heso nava cemaetê de derejîne. Welî Xan mînanî hirça dilbirîne xwe bi dîwana bavê xwe re dikîne bi sêdegal bavê xwe kire qêrîne go bav ev gilî gotinê ji te re hatiye gotin jê varda te va yalan û qurûbê bextîne wî. Can mamoste Emer can. Melî Heso serê xwe rakir birîna wî kure xedar e xêra wî tunîne. Mesele gal Gulî Xanimê kire xêrîne got Gulî Xanimê meşte ra got nabe Leşê mîka bavê te bilind e niviz nabe textê bavê te tezekî giran e bikeve erdê ji erdê ra nabe Ne min e got Hesnê mala me Hesnekî xas e 75 sala binê xweliyê ra bisekine şirmîş nabe Ne min.